Avano dembaş ez hêvîdarim dengê min tê. Berê ku em dest bi bernameyê bikin ez li wê bendê me ku hûn him bernameya me bêjin bibin abone, him biecibînin, him jî dost hevaran re parve bikin. Bila bigêje gelek ciyan, em bi hev re xurt bibin, mezin bibin û dengê me bigêje. Welatparêzan milletê me netewa me em hêla zanistî, hêla entelektûelî, hêla lêkolînê, hêla siyasî, hêla kulturî hemû tiştê xwe bidin bîstînin û parve bikin û xurt bikin. Mesela me ew e, derdê me ew e. Berê hevano vê gavê mijara me wekî di pêşkêşê de me nivîsandiye du mijarê me sereke henin. Rastî wê ve gelek mijar hev girêdayî hev henin. Yek beşteca Pijakê ji bo Kongreya Azadiya Îranê li Londonê pêşî hin astengî çêkirin û pişta beşdar bû evaya çawa qewimî. Ya duyemîn jî ya girîng em bêjin êrişî mala Serokê Başûrê Kurdistanê Pirêz Nêçîrvan Barzanî kirin bi droneya. Lê piştî wê ya em bêjin rêveberên Başûrê Kurdistanê ragihandin ku çendin êrişin ancak heyalên niha ji bo raya gel em bêjin panîk çênebe, pirsgirêk çênebin evaya eşkere nekirine. Berê. Niha dixwazim pêşî berê deng baş e ez spas dikim. Niha dixwazim pêşî qala meseleya Pijakê bikim. Wekî tê zanîn çendek berî vê ya li Rojhilatê Kurdistanê Partiyên Rojhilatên Kurdistanê hatin gel hevdû û niqaş kirin rewşeke çawa em bêjin tev bigerin bimeşin. Pêşî 5 partî pişta partiyek dinê em bêjin a komara ji beşdar bû bûne 6 partî ev wek hevpeyman wek îttifaq em bêjin hev re tev geriyan xwastin derbarê siyaseta Rojhilata Kurdistanê bi tevahî biryara bidin. Çi liv û tevger be, çi berxwedan be, çi parastin be, hêla leşkerî, hêla siyasî, hêla civakî, hêla aborî, hêla rexsînê her çi hebe bi hev re tev bigerin. Bi rastî evaya tiştekî gelek hêja bû di dîroka Kurdistanê de. Ev vê taliyê piştî em bêjin êrişên li ser Rojava ev helwest çêbû. Li dema nêzik de em bibêjin, di dema nêzik de wexta berxwedana Kobanî, berxwedana Başûrê Kurdistanê yekîtiya gerîla û pêşmerge me dît. Em bêjin wexta êrişî Mexmûrê kirin, wexta êrişî em bêjin bervê xwedana Hewlêrî, Daişiya berê xwedana Hewlerî, dîsa êrişî Şengalê kirin û wê derê qetliam dane dest pê kirin. Gerîlayên HPG jî ji çiyayên azad berê xwedana Başûrê Kurdistanê û destekarî dana berxwedana wê derê. Li Kerkûkê, li Şengalê, li Mexmûrê û gelek deveran hem xebitîn hem destekarî dane pêşmerge û gerîla bi hev re dest xebatan kirin. Merheleyeke dinê jî em bêjin wexta berxwedana Kobanî pêş ket her alî hatibû dorpêç kirin û Tirkiye astengî çêdikirin û wê bendê bû ku ev be yani têk biçe. Lê pişra gerîlayên em bêjin gerîlayên şer azadiyê dîsa bi hin rêyan derbasî Kobanê bûn. Wana berxwedanek dane dest pê kirin. Lê ji hêra lojîstikê, lê ji hêra cepxaneyê ve gereka destekarî van re pêk bihata. Wê hêlê ve gava yekemîn em bêjin yenekê de dest pê kirin. Hin silah û cephaneyên yenekê Amerîkayê biriya helîkopteran li ser Kobanê danî û gerîlayan evaya bikaranî. Ancak evaya terê nekir û di wê çarçeveyê de em bêjin pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê yên em bêjin girêdayên PDK û yenekê derbasî Bakurê Kurdistanê bûn û bi ara Kurdistanê di nav Qoserê di navdeverên Kurdistanê re derbasî Kobanê bûn. Evaya ji dîroka Kurdistanê de gaveke kêliyeke mezin bû. Ev yekîtî pişta hin nakokî hin pirsgirêk çêbibin jî lê bû kêliyek bû gavek. Mesela dewleta Tirkiye dixwast li Başûrê Kurdistanê HDP hemberî PKK şer bike. Bo vêya gelek caran proveke pêşxistin. Berê wêya Birêz Mesûd Barzanî gotibû êdî ez naxwazim xûna Kurdan bê rijandin. Heman wextî de yani Birêz Qarayîlan jî bêjin ew kir, Murat Qarayîlan jî got em tu cara heyanê em bêjin êrişeke nehatibe îlan kirin.
em hin provokasyon çê dibin, hin tiştên em bêjin destê dijminan neyaran hêzên bê rêxistin gelek provokasyon çê dibin. Veya nade berçava lê eger şerrekî ku hemberî me nehatibe îlan kirin, em ji tu wî şerri qebûl nakin, em nakevin şerrek wisa. Yani evaya bu prensîbek ku Kurd êdî xûna hevdû nerijênin. Belê dîsa nakokî çêbûn, hêla siyasî gelek engeşî, gelek nîqaş, ew tiştekî din bê hêlinciyekî din. Lê finaleke din dîsa em jiyan bi taybetî em bêjin wê wexta êriş li Rojavayê Kurdistanê pêk hatin, hemû Kurd bûn yek. Bi taybetî şêniyê Başûrê Kurdistanê ji Süleymaniyê heyanê Hewlêrê, heyanê Duhokê, heyanê em bêjin Germiyanê, Kerkûkê gelek deverên Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê civak rabû ser xwe ya. Tenê ne civak, siyaseta Başûrê Kurdistanê jî rêveberiyê ve hemû partiyan, hemû hîzban bê guman destekariya xwe eşkere kirin û di vê pevajayê de rola xwe lîstin. Her wiha em bêjin Birêz Mesûd Barzanî heyanî çû İtalyayê, Papa jî hevdîtin pêkanî û got gereka pêşevê bêgirtin. Hêla dîplomasî çi destê wan hebe wana kirin. Li Rojavayê Kurdistanê wextek berxwedan çêbû berê hem gelê Rojhilatê, gelê Başûr, gelê Bakur, gelê Rojava û gelê diasporayê derveyê partiyan, derveyê em bêjin berê gorî partiyan, gorî nizamçı em bêjin çalakî dardixistin ama çalakî bi rihekî netewî darxistin û derketin qadan. Berê partiya xwe jî parastin, fikriyeta xwe jî parastin ama netawa xwe jî parastin. Ya girîngî ew bû. Ji ber ku sîwana herî mezin netawa me xwe ye. Netawa Kurd e. û Niştimaniya Kurdistanê hemû Kurdan dihewîne û gelekî Kurdistanê jî dihewîne. Di vê çarçoveyê de bi rastî gaveke mezin hate xuyanê. Veya siyasetmedarên navnetewî jî hêzên global jî neçar hiştin. Yani mesela berpirsyarê Amerîkayê yê herêmê re eleqedar dibû Tom Barak got yani em Sykes-Picot em ê wisa bihêlin. Yani statüya herêmê em xerab nakin. û dîsa êdî wexta ku em bêjin hêzên Rojava re wexta we derbas bû. Êdî em nikarin tiştekî bo we bikin. Yani çekê xwe berdin û xwe radest bikirin. Gihandina vê merheleyê. Ama çi bû? Wekî hûn jî zanin Birêz Mazlûm Abdî got êdî em biryara berxwedana xwe didin. Wexta ev bang veda di navcivakê de belav bû ji Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava û Awropayê hemû civata gelê Kurd rabû ser çiya. Tenê civatna siyasetên Kurd jî. Veya hemû cîhanê re mesajên daxuyaniyên mezin da. Hêra polîtîk xwendina vêya gelek tişta bû. Eveya heştî şabî jî xiste panîkê hêzên Iraqê, eveya metirsî da dewleta Tirkiye jî, eveya em bêjin metirsî da rejima Sûriyê ya nû ya Colanî ku nikaribe em bêjin yekser êriş bike û gorî kêfa xwe êriş bike û qetlîama bike. Eveya dîsa em bêjin hişyarî da Îranê jî gava ku em bêjin li hemberî Kurda bawayekî bêperwa, bawayek bêpergal, bawayekî qetlîamkar nêzik bibe ê bersiva xwe bigire. Ji ber wê em bêjin niha İran hêzê xwe piranî beramberî êrişên Amerîkayê Îsraîlê dewsa xwe biparêze, dewsa em bêjin herêmê xwe bicî bibe, giranî berê xwe daye em bêjin derverên Rojhilatê Kurdistanê hêzê xwe leşkerî wê derê bicî dike. Halbuki gelek deveran jî em bêjin ew ê pirsgirêkê civakî henin, pirsgirêkê siyasî henin û berê xwe nada wana lê berê xwe dide herêmê Kurdistanê. Dîsa em bêjin êrişî Başûrê Kurdistanê dike İran bi qesdî ancî bi nezanî êriş dike û dixwaze em bêjin metirsiyê bide ku yê em bêjin statüya Rojava Başûrê Kurdistanê xerab bike. Her wiha heştê şabî dîsa bi destê İranê yan ji hevalbendê hevdûne gelek caran bi mûşekan bi dronan êriş kir. Êrişên hevpeymanên Kurdan kirin. Amerîkayê baregehê Amerîkayê kirin. Balyozxanayê Amerîkayê kir. Dîsa em bêjin êrişî peşmerga kirin. Peşmerge şeş heye wana birîndar ketin û bîstî zêdetir jî şehîd ketin, bîstan zêdetir jî birîndar bûn. û dixwazin ya dawîn jî em bêjin êrişî mala Birêz Nêçîrvan Barzanî kirin. Mewsa zanibû lê rayaderê wê derê niha dibêjin na bi vî avayî ev çendin êriş çêdibin ji bo panîk metirsî çêneve me hemû civatê re negot lê êdî evaya jî nayê veşartin.
her vaxt dîsa xwastin Kurdistanê perçe bikin. Yani dîsa nakokê nav Kurdan yani yekîtiya Kurda wana metirsiyê dide wana. Xwastin yekîtiya Kurdan dîsa em bêjin perçe bikin û Kurdan dîsa em bêjin hev bixin bo vêya ev Kongreya Azadiya İranê li Londonê pêktê xwastin pejakî tevî vêya nek. Bey pejak partiyê dinê û bi vê avayî beşdar bin Kurd perçe bibin pejak em bêjin bertekê xwe nîşan bide reaksiyoneke dinê ew Partiyê Kurdan ê dinê jî reaksiyoneke nîşan bide. Belê saziyên sîvîlê Kurdan qebûl nekirin ewaya red kirin. Lê ya girîng li gor min gerek eva me re bibe mînakek profesorê siyasetê Birêz Abbaswalî Kurdekî rojhilatê navî Rojhilatê Kurdistanê ye li hemberî vêya bertek nîşan da ku eger pejak beşdarî vê civînê nebe ez jî beşdarî vê civînê nabim. Berê ez ne endamekî pejakê me tu siyaseta pejakê jî min eleqedar nake lê hêzeke Rojhilatê Kurdistanê ye gerek ev hêz jî beşdarî wê bibe. Bi vî avayî gelek sazî û dezgehên deverên Kurdistanê Awropayê ê Kurdan reaksiyonê xwe bertekê xwe nîşan dan pişta berpirsyarê pejakê bi riya vîdeoyê beşdarî vê civînê bû îro axaftina xwe pêşkêş kir. Ewaya gelekî girîng e. Yekîtiya Kurda, yekîtiya civakî, yekîtiya siyasî gelek girîng e. Berê gerek em vêya bizanibin. Li Kurdistanê gelek partiye hene, gelek hîzb hene, gelek siyaset hene. Evana serçevan. Netewek, milletek gelek bawerî û siyaseta wî heye, îdeolojî wî hene, bawermendî wan henin û projeyê wan cuda bi cuda henin hemû me qebûl. Lê berê ya girîng ew e hevdûra hurmetê nîşan bidin. Berjewendiyên gel biparêzin û di vê çarçevê de jî bigêjin hin hevra bixebitin. Pişta her kes dikare dîsa vegera siyaseta xwe a rojane projeya xwe xurt bike. Rekabeta siyasî nav partiyan da heq e, normal e, asa ye. Gerek em jî vêya qebûl bikin. Em endamê kîjan partiyê bin ya jî nêzîkî kîjan partiyê bin wêya destekarî bidin. Ama dijminahiya êdin jî nekin. Niha siyaseta Kurd ev 10 serê dawîne çi qas kemasî hebin jî rexne hebin jî gorî salên berê vê avayî pêşdatir e. Ev şerê em bêjin biraku jî ne di navbera YNK û PDK da ne jî di navbera PDK û PKK da êdîn ne qewîmî ne qewme. Em hêvî dikin hîç ne qewme. Dîgerek em destûra vêyan nedin. Civak jî destûra vê nede ev partî û jî nekevin vê tayê. Ji xwe ev jî kemilîne gihîştine ciyekê. Mesela siyasetmedarek me navdar ez naxwazim bêjim ji ber ku destûra negirtiye îro tiştekî wiha got. Got wexta ku min hevdîtinek bi Birêz Mesûd Barzan kir wiha got. Hebûna me girêdayî Bakurê Kurdistanê ye. Eger Bakurê Kurdistanê nîm biya em nikaribûn vê derê Kurdistana Federal biparêzin. Çima ne ku em bêjin îlla yekser hemû PDK'yî ne falan hişê partîtî lê nenêrin. Civakeke mezin e û serxwî ye, hişyar e, netewî ye, hişmendiya xwe xurt e, rêxistinkirî ye, roj bê dikare bertekê xwe nîşan bide, roj bê dikare helwesta xwe nîşan bide û nîşan daye jî. Wexta vaya tê didin, ew dewletê din, hêzê din nikarin bi rihetî tevbigerin. Mesela mînakê vêya hene. Nodyekan da wexta Başûrê Kurdistanê qetliyama Seddam çêbû, millet çû wê derê bicih bû. û gel lê xwedî derket. Ne tenê ew. Gelê Şengarê çû millet lê xwedî derket Bakurê Kurdistanê. û wexta meseleya Kobanî pêk hatê Bakurê Kurdistanê lê xwedî derket. Wexta Başûrê Kurdistanê êrîş bû, dîsa Kurd wê derê jî xwedî derketin. Yani ev çendin salin civat berê siyaseta wan a partîtî heye ev tiştek normal ama meseleyeke netewî da civata Kurd gelek cara nîşan daye welatê xwe netewê xwe xwedî derdikevin. Belê gerek em vê helwestê hergav biparêzin. Îro li hemberî Birêz Navçîrvan Barzanî êrişek çêbûye ew hemberî hemû Kurdan çêbûye. Ew wê êrişê dikin dixwazin Kurdan bixin nav şer heştê şabî aliyekî êriş bike, Sunniyên Iraqî ê nijad perest aliyekî êriş bikin, ji xwe ev çendin care ev em bêjin nêzîkên Seddam
Eval ben de vaqta Saddam da mana qîza ya gelek civin çêkirin û dijminê Kurdan ew jî dixwazin tenê neşî ew jî dixwazin beşdarî bi şer bibe. İran dixwaze em bêjin êriş bike vê rewşê wek firsendek bikarbînin û Başûrê Kurdistanê rabikin. Ji holê rabikin. Çima Başûrê Kurdistanê di asta namnetewî de hatiye qebûlkirin. Di qanûna Iraqê ya bingehîn de hatiye qebûlkirin. Statûyeke wê heye. Ev statû niha wek pîleyeke, wek mînakeke, wek numûneyeke ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê êdî îro dikare di wê çarçeveyê de di qanûna bingehîn ya Sûriye de bicih bibe. Hin kes di nav me da, di nav civata me da nûçeyên derewîn pêşkêş dikin, tiştan dibêjin, manîpüle dikin, wana bawer nekin. Rojavayê Kurdistanê rewş baş e. Berve statûyekê jî diçe û ê biçe. Efrînê jî di nav da be, Serêkaniyê jî di nav da be, Kobanê ji Dêrikê ji heyanê Efrînê ew rêve bibin. Ê bigêje ev de. Pey derpey binesaziya vê tê rûniştandin. Vê millî valê binerin. Piştî ku hêra demografîk, hêra civakî ew reşo wê derê xweşik bibe, sazî û dezgehê wê derê bêne rûniştandin û hêra ew ê jî qanûna bingehîn ve jî ê bê qebûl kirin. Önewê ev gavê biavitin. Eger Kurd bi vê avayî yekîtiya xwe berxwedana xwe dewam bikin, nikarin ji xwe êrişê bikin. Heman tişt Bakurê Kurdistanê jî pêk tê. Gelek kes vê pêvajeyî pasîv dibînin. Na ev pêvajoya heyî devleta Tirk pasîvize dike. Devleta Tirk aniha ihtiyaca wê hebû ku hewcedariya hebû ku şer bimeşîne. Li Rojavayê Kurdistanê şer bimeşîne, li Başûrê Kurdistanê şer bimeşîne. Lê destê devleta Tirkiyê ne hatiye girêdan. Veya bibînin. û devleta Tirk heyanî niha soz da gelek gereka qanûna derkine, gereka hin gavan bavêje û vêya jî heyanî niha neaniye cî ev jî biye barekî giran ser pişta devleta Tirk. û bi wê nevê hin gavan bavêje. Ev jî dixwaze hinekî em bêjin bîhnê vede rewşa xwe pozisyona xwe cardin em bêjin eyar bike. Ama nikare qetiyan bike. Ev destê wê hatiye girêdan. Siyaset hesabekî hostayan e. Hesabekî zirav, kûr û dirêj e. Ji bo vê ya meseleyê rojane, hesabên piçûk, sloganan nenêrin. Bawek bingehîn meselan binêrin, belê rekabeta siyasî ê di nav Kurdan da partiyên Kurdan da hergav hebe, lê di hêla netewî va parastina mafê netewa Kurd va Kurd gereka bibin yek û dibin yek wê her yekîtiya xwe xurt bikin. Ev hinekî jî girêdayî me ye. Herkî ji girêdayî me ye. Wek kes ez, tu, evî din, ewanê din. Em civata Kurd, şêniyê civata Kurd 6 milyon e. Herîkê 6 milyon eger meseleyê xwe yekîtiya xwe netewî da xwedan biryar be, tu hêzek nikare ber vêya bisekine. Lê binêrin. Mesela tiştê herî baş min xweşa tê. Beramberî provokasyona, beramberî êrişan, beramberî taden rêveberiya Başûrê Kurdistanê hergav nehate provokasyonê beşdarî şer nabû. Çend roja berî vêya Birêz Nêçîrvan Barzanî wexta pêşmerge şehîd ketin, got Îranê ev mûşek bi xeletî şandiye. Yani wê derê dîplomasî kir. Zane eşkere Îranê defxûniyê dike. Dixwaze şer derkeve. Dixwaze şer belav bike Îran. Derdê Îranî ne? Dixwaze bi herêma Başûrê Kurdistanê bibe herêma şer. Heştê çavên wê derê bikeve şer. Aliyê Husûyan em bêjin Erebistana Sûriyê cardin şer gur bibe. Aliyê Lübnanê em bêjin navbera İsraîl û rejima Colanî û Hezbollah da şer belav bibe. Çi qasî şer belav bibe hesabê Îranê ew qasî lê tê. Siyaseta cîhanê nizam çi ê bandorê lê bûre. Ji bo wê dixwaze Başûrê Kurdistanê jî bixe nav şer, herêmeke şer. Lê rêveberê Başûrê Kurdistanê beramberî van êrişan, beramberî van provokasyonan dibêjin na em nakevin şer. Evaya sebreke mezin e, tahammüleke mezin e. Ev tiştekî pîroz e. Beramberî provokasyona, beramberî em bêjin bixwazin Kurdan perçe bikin û bûa vîya vey hewceyê xwe bikin û rêva bibin. Ev hêzên mezin jî di navê de destê wan ji Brîtanyayê nizamkî derê bigirin. Lê Kurda cewaz nedan, Kurdan ev qebûl nekirin û vê gavê rojhilat jî dikarin bi hev re tev bigerin. Benê xetere heye. Lê ji bo pêşiya vê xetereyê bigirin, em Kurd divê
li yekîtiya xwe de israr bikin. Eger em civata Kurd reaksiyona xwe wextê de nîşan bidin, sazî û dezgehê Kurd lê xwedî derkevin, vê pêvajoya xwedî derkevin, em dikarin Başûrê Kurdistanê jî biparêzin. Em dikarin li Rojhilatê Kurdistanê serxabûnê be heyanî serxabûnê jî dikarin biçin, derfetê wê derê cudatirin, avantaj zêdetirin li gor min, wek jeostrateji ez dixwînim veya hiç nebe dikare otonomiyê dest bixe. Gavak ev herêma sağlam be, Rojavayê Kurdistanê sağlam be, Bakurê Kurdistanê bi wê neviyê sağlam bibe. Devleta Türk jî mecbûr e gavan babêje. Ha, ji bo vê yekê Kurd divê bibin yek. İlla vê gavê şer ne lazim e. Hiç herêmeke Kurdan şer ne lazim e. Ne hewceye jî, ne prensibe jî. Vê gavê siyaseteke zira, hesab û hevgirtin riya Kurda zêdetir vedike. û gerek em vêya jî bidin berçava. Yani ne dijminahiya Tirkan, Ereban û İranyan ji me re lazim e, ne jî hesabên lîstokên Amerîka, İsraîl, Avrupayê, nizam Çîn û Rusyayê me re lazim e. Hemûyan re Kurd dikarin hevkar bibin. Hemûyan re dikarin Kurd bixebitin. Lê bi awayek prensîbê eşkere, prensîbên siyasî, ser prensîbên siyasî û berjewendiyên gelê Kurd jî biparêzin. Siyaseteke veşarî, dek û dolab, hesabên îstixbarî, hesabên nerindî pişperdê bo Kurdan nabin. Bo ku ev vala bê derxistin gereka siyasetmedarên Kurdan, xudanê rêxistinan, rêveberên rêxistinan gereka îradeya xwe xurt bike. û gelê Kurd jî destê wan xurt be. Destê wan xurt bike. İradeyan wan xurt bike. Numûneyên çê bide ber destê wan, ji bo wê jî gereka hergav di qadan da, meydanan da, bi riya saziyê sivîl çi awayî dibe beraber îradeya xwe beyan bike, nîşan bide. Belê, ez naxwazim zêde dirêj bibe, ev derdê me giran e, lê dixwazim vê hêlêvan min xwast ez hinekî hişyarî bidim. We jî gudarî kir, ez spasiya dikim, mala we ava be, wekî hergav got, ricaya min ew e hûn vêya parve bikin. Veecibînin, şîroveyan binivîsînin û parve bikin. Heya ji wetê hêra şîroveya jî fikrê xwe parve bikin. Belê tenê em bêjin silavan didin sersera ser çavê min, ama fikrê xwe jî parve bikin, ez dixwazim fikrê we jî hîn bibe. Carna hûn riya min jî vedikin. Mala we hezar carî ava be, spasiya we dikim û xatirê we.